Bahayên bilêtên Cûpaya Cîhanê ji bo gelek alîgiran ji bo çeyên wan wêdatirin û sêhata maçan ne hergav hêsan e. Ji ber vê yekê ku rêxistinên temaşekirînên giştî yên wekî li vir li parka Brooklynê gelekî popüler bûne. Rêxistinên temaşekirînên giştî kombûneke ku alîgir li hev dicivin da ku maçên zindî li ser ekranên mezin temaşe bikin û atmosfera stadyumî bê çûyîna li wir bijîn. Dema ku tîma devletên yekbûyî yên Amerîkayê bi Avustralyayê re rûbirû ma bi sedan alîgir li herêma fan a FIFA li parka Brooklynê tîjî kirin ji bo keleceniya Cûpaya Cîhanê. Tîma Amerîkî hêza şampiyonekî kêm nabîne. Ew bi biryarin ku vê Cama Cîhanê bi dest bixin. Tîmeke wan re rast heye. Bê yekîtî dilîzin, pir baldarin û bi hev ve girêdayîne. Derfeteke me ya mezin heye ku em bi ser kevin jî. Ev Cama Cîhanê ecêb e. Ez ji her dema wê kêfê distînim. Amerîkîyên ku me li New Yorkê bi wan re axivîn dest nîşan kirin ku baveriya wan bi tîma wan re roj bi roj zêde dibe. Li dîv dîtina min ew gelek baş dileyzin. Li geyma xuya yekemîn de digel Paraguay gelek baş dileyzin. û ji ber vê êkê ez dibêjim ew ji bendeweriya dê derbas bin. Temaşevan gelekî dilşad bûn bi maça ku Amerîkayê Avustralya 2-0 têk bir. Gelek alîgir dibêjin ku ruhê xurt ê ku tîmê nîşan da baweriya wan xurt kiriye ku ew dikarin derbasî qonaxên paşîn ên Cûpaya Cîhanê bibin. Lîstikê mezin e an ku ew bi awayekî gelek baş dilîzin ez nikarim bipeyivim. Amerîka heta dawiyê Cûpayê difikirim ku şansek me heye. Werin em herin Amerîka. Ez bi heyecanım ez difikirim ku me nîva yekem de baş lîst. Maç baş bû me nîva duemîn jî de xwe parast. Me qezenc kir. Me serkeftim dest xist ez bi heyecanım. Çi ji stadyumê temaşe bikin, çi jî li ser ekrana mezin a li berava Brooklynê. Alîgir dibêjin ku dilê ezbûna Cûpaya Cîhanê ew e ku em bi hev re piştgirî bidin tîma xwe. Di heman demê de Amerîkayê di maça xwe ya vekirinê de Paraguay 4-1 têk biribû û serkeftina li hember Avustralyayê jî cihekî di tura din de mîsoger kir ji bo wan. Tunç Demîr, Dengê Amerîka, New York.